جزء من حياتي هون بهاي الغرفة. معقول يجي يوم وندوس على الزفت؟ اكيد بالباص للامانه. انا هلا بذكر الموقف لما التفت عليه عم يقول له خالد اخوك هون. هيك كنت معتقل سابق بس Ez girtiyê berê girtîgeha Seydnayê me di nehê hezîrana 2011 de hatim girtin min salek jiyana xwe li bir li vê beşê. Li beşa elifa çepê li jûra hejmar heşt derbas kir. Şikir ji Xwedê re ez îro fermanberê Wezareta Çandê me û em li gel şandeke helbestvan û wêjevanan di çarşoveya komcivîna helbesta Erebî de hatin. Ez bûm rêberê wanê girtîgeha Seydnaya û min ji wan re behsa wî hezab û karesata ku me di hundirê girtîgehê de dît kir. Hema ku ev beş vebû, serê min li dîwar bû û çavên min girtî bûn, ev yekem tişt bû dema em gihîştin girtîgehê. Bêguman dema ez di otobûsê de bûm, hestên min di navbera Tis û Şahiyê de tevlihev bûn û bi rastî ez di otobûsê de giriyam. Ez daketim û beriya tevahiya şandê derketim, rasterast derketim û bi tena serê xwe çûm jûra xwe, paşê ez çûm hundir. Dema ez ji vir derketim min bi dengekî bilind kir hawar, elifa çepê. Paşê ez çû jûra xwe, çû jûra ku min beşek ji jiyana xwe lê derbas kiribû. Me di nava xwe de digot, gelo dibe ku rojek were û em li ser vê qîrê bimeşin. Gelo dibe ku rojek were û girtîge bibe mûze. Îro min bi çavên xwe dît. Hikûmet û hêza Xwedayê mezin, hal ji halekî diguherîne.